Tîma Rêber Apo, ser xeta Rêber Apo, heval Xebat Dêrikî, heval Rustem Cûdî, heval Şîlan, heval Rûbar Qamişlo, heval Narîn Mûş, heval Şervîn, heval Silava, hetanî hevalê Rizgar û hevalê Karker Mardîn, sedan egîdên qehreman ku xwedan ketin di vê xebatê de û heta roja îro em anîn, minnetdariya we, minnetdariya xwe li ber we tînin ziman, bejna xwe li ber. Kî moralê xwe em ji Rêbertiyê digirin. Moral û manewiyata xwe em ji şehîdan digirin. Em li ser heqiyê ne, ev ê me bi cesaret bike û me bi ser bixe. Bi vê baweriya em ê tevlê bibin. Bi hêviya bi Serok Apo re sala çilî, sala delal, Şehîd Delal, fermandara mezin. Wekû delal bi biryar, wekû delal bi cesaret, wekû delal kolektîf, wekû delal bi tercîha azadiyê jiyankirin, bi îrade jiyankirin, wekû delal Apocî em ê tev bibin qezenc bikin. Baweriya me bi hemû hevala ew e, hêviya me ji hemû hevala ew e. Heqê me jî ev e, erk û mesûliyeta me jî ev e. Li ser wî esasî bi vê baweriyê ez careka din Serok Apo ji vir heta Îmraliyê silav dikim. Bejna xwe li hember keda wî tewînim. Bejna xwe li hember keda şehîdan, xwîna şehîdan û fedekariya wa tewînim. Minnetdariya xwe li hember wa tînim ziman. Rêwîtiya azadiyê bû ew rêka dûr û dirêj. Çendin zor û zehmet bû, bi qasî wî xweşik û bedew bû her şopek li pey xwe dihişt. Şopa heqîqetê li pey xwe dihişt di wan çiyayên asê ku efsaneyên derweşan lê hatî jiyîn de. Xeyalên azadiyê ve tijî dikir wan lûtkeyên ku civata egîdan lê civiyayî de. Ew bi xwe bû egîd, egîdê Qamişloka rengîn. Xeyalên zaroktiya xwe ve ber bi azadiyê ve meşiya fermandarê dilnizm Rêheval Sofî. Ew tenê ne navek e, tenê ne kesayetek e. Ew pêkanîner û afirînerê xeyalê tevahî zarokên Kurdistanê bi xwe ye. Evîndarekî bi coş ya welatê xwe ye. Ew qas evîndar bû ku ew evîna wî wî bir heta Amedê, heta rojhilatê welat. Bi hustekî wan çiyayên bedew nema ku bedewiya evîna xwe nekire para wir. Ew qas evîndar bû ku navê xwe bi navê welêt re kir yek. Sond û qesemê jiyana bê dawî ya bi azadiyê ve xemilî dabû ew gelê berxwedêriya welatê xwe. Sonda wî jî wekî wî ji dil dihat. Bi hemû hêz û taqetê xwe ve meşiya û meşiya ber bi rojên azad re. Rêhevalekî hevalê hevalan û dilsozê wan hevalan bû Rêheval Sofî. Zanyarekî şoreşger, hunermendekî jêhatî, dîroknasekî têgihîştî, fermandarekî dilwêrek û şervanekî rast ya Rêber Apo bû. Milîtantiya demê çi ye? Erk û berpirsiyartiyên ku herikîna dîroka welatê wî diguherîne çi ye? Têdigihîşt û di kesayeta xwe de pêk dianî. Rêheval Sofî nîşaneya şoreşgeriya yekpare ya ku divê li Kurdistanê pêk be ye. Ew xwedî wê zanistê bû ku dikarîbû di kêliyê de tê bigihîje û di wê kêliyê de pêk bîne. Hêz û taqetê wî tiştekî ruhanî bû. Tenê bi xwe re sînordar nedihişt, bi civata hevalan re jî parve dikir. Bi taybetmendiyên xwe yên ji dil ve civakbûyînekî mezin derdora xwe de ava dikir. Cihê lê nebûye, kêmbûyîna wî li wê cihê her û her diyar dibû, diyar dibe. Ezmûnên salên dirêj ku rêwîtiya çiyayan de bi dest xistî ve vegeriya cih û warê lê dayik bûyî, rojavayê welêt. Êdî amade bû Di wan kûç û kolanên ku di zaroktiya xwe de xeyalên azadiyê ve dimeşiya bi xwe re jê re azadiyê bîne. Êdî amade bû ku sond û qesemên ku ji gelê xwe re dabû pêk bîne. Bi biryar bû, ev ê zarokên welatê wî wê bi xeyalên mezinkirina azadiyê ve bijîn, wê azad di kûç û kolanan de bigerin û bilîzin. Li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi raman û paradîgmayê Rêber Apo ve xebatên pêşxistina modela netewa demokratîk wekî erka dîrokî girt ser milên xwe û bi hêzekî mezin ve vê erkê xwe bi cih anî. Xwest bi her dayikekî re, her kalekî re, her jinekî re û her zarokekî re ramanê rêberê xwe bide fêmkirin û şoreşa azadiyê mezin bike. Serê çengê wî direqişîne û gundo hûn bêjin bêzarê. Her di nava wê hewldanê de bû gel bi awayekî azad û aram bijî. Ji bo ku ew jiyana azad û aram bê jiyîn, êdî dor hatibû ku ezmûnên fermandartî jî bixe para şoreşa gelan. Wekî fermandarekî di oxira parastina gel û nirxên wê de, bi taybet şerê li dijî DAIŞ'ê de rolekî dîrokî lîst. Wekî taktîsyenê şer, ew bajarê ku çeteyan jiyana reş û tarî bi xwe re danîn li Reqqayê, di paytexta xilafetê DAIŞ'ê de wan bi bin xist û jiyana bi azadiyê ve xemilî pêşkêş kir. Wekî fermandarê ku DAIŞ'ê di paytexta wan de bin xist ket nav rûpelên dîroka azadiyê de. Tevahî şerên ku pêk hatin, rêheval Sofî bi hêz, coş, kelecan û azweriya azadiyê ve tevlî bû û ji rêhevalên xwe re fermandartî kir. Rêheval Sofî heman demê de mînakekî rêhevatiya bi jinê re bû. Li ser bingeha birdoziya rizgariya jinê de hertim xwest xeta jina azad nas bike, têbigihîje û li gorî wê hevatiya bi jinê re pêş bixîne. Ev yek ji bo wî hîmekî bingehîn ya jiyana şoreşgerî bû. Bi vî ferasetê ve hem xwest heqîqeta jiyanê de kûr bibe û hem jî hîn bêhtir xwe nêzî Rêber Apo bike. Îranê kevir dilî kevir dilî lawkê şêrîn keşka zêrîn li her demê kulka çemê herê sîranê ecemê û ramûsano bella şev ramûsano bella şev ramûsano bella şev ramûsano bella şev Tema şevê zeviyê û tema şevê zeviyê Tema şevê zeviyê tema şevê zeviyê û ev delalo kefiyê û ev delalo kefiyê û ev delalo kefiyê û ev delalo kefiyê. Gelê qewarê kîre û nazê hoynarê Gelê qewarê kîre û bûkê nazdarê Gelê qewarê kûre û narê hoynarê Gelê qewarê kûre û bûkê nazdarê. Tevahî jiyana xwe ji bo gelên bindest seferber kir. Di tevahî jiyana xwe de xwest layiqî gelê xwe bibe. Bi hemû şaneyên laşê xwe ve her hewl da hevaltiya xwe de qisûrê neke û nekir jî. Rêheval Sofî hevalê hevalên xwe bû. Mamosteyê şervanên xwe bû. Fêrkerekî rast ya jiyana azad bû. Wekî derwêşan gav bi gav li ser wan çiyayan de meşiya û jiyana bi nirx ya azadiyê jiya. Wekî egîdan civata nû bi navê xwe li wan lûtqeyên bilind de gerand. Wekî mêrxwasan şoreşgeriya rasteqîn pêş xist. di şerê hebûn û azadiyê de û wekî Rustem, Xebat û Adilan mîrateyekî mezin li şûn xwe de ji şervan û şagirtên xwe re hişt.